Ev der Cizîra Botan ya ser bi parêzgeha Şirnexa Bakurê Kurdistanê ye. Ev rêzan û rêberê odeyên geştyariyê ne ji gelek bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatine vî bajarê û li cihên dîrokî digerin bû vî bajarî nas bikin da bi geştyara bidin nasîn. Wan di vê geşta xwe ya ku armanca xwe naskirina bajarên Bakurê Kurdistanê ji bajarê Wanê dest pê kiriye çûne Colemêrgê, Çellê, Gever, Şemzînan, Şirnex û niha jî li Cizîra Botan e. Ev geşta me taybet e ji bo perwerdeya rêzan û rêberên geştyariyê. Cizîr yek ji cihên herî girîng e, xwedî çandeke pir reng e. Ez berî jî hatibûm lê piraniya hevalên me cara yekê ye tên. Cizîr bê dengbêjî nabe, ji ber ya ku bi awayekî devkî nûnertiya çanda vê derê dike dengbêjî ye. û divê her kesê ku tê Cizîrê bê mala dengbêjan bibîne. Ew li cihên dîrokî yên vî bajarî yên wek Bircabelek, Mizgefta Sor, Tirba Memûzîn û derdora Çemê Dîcle geriyan, rawezgeha wan ya herî dawî jî mala dengbêjan bûye. Dengbêjên Cizîrê wan stranên ku her yek ji wan destaneke xwe ya dîrokî heye, ji van geştyaran re dibêjin. İnsanlar inanılmaz. Mirovên vê derê gelekî taybet û germ in. Xwezaya vê derê gelekî xweşik e, bi gotinan nayên pisindan. Li vê derê hemû çand bi hev re dijîn. Bi hezaran sal, ol, ziman û çandên cuda bi hev re jiyan kirine. Gelekî taybet e. Herî dawî em hatin vê derê me li dengbêjiyê guhdar kir. Di strana yekê de me dixwest rabin govendê bigirim. Cizîra Botan bi dîroka xwe ya kevnar yek ji cihên girîngên geştyariyê ye li Bakurê Kurdistanê. Her wiha bajareke kevin yê navçeyê ye ku mazûvaniya gelek şaristaniyan kiriye. Salane bi hezaran geştyar serdana wê dikin.